Destpêkê de ser rewşa yan hatina van pêşmergeyan, pêşmerge Emgiyan Badînî bo bajarê Hesekê, ji me re behsa pêşwazîkirina xelkê yan hestê xelkê bi hatina wî. Bi rastî pêşwaziya xelkê me li bajarê Hesekê bi tevayî partiya û bi tevayî seribixwe gelkî bilind bû. Yanî belkî digotin inu pêşmerge meselen inu cara yekemîn wek dibêje şehîd dikevinê me yê Rojavayê Kurdistanê bi vî rengî gelkî kêfxweş bûn bi Yanî ser bilendayekî hatin pêşiya wan û gelek zehmetî dîtin. Yanî heta ku ev em giş dizanin heya do saet 9 û 10ê bi şev jî exirî xelk di ber wê sermê de ji hemû gunda û ji hemû bajara hatin ji bo xatirê pêşwaziya van qehremana bikin. Belê. Belê Dara ez aliyekî dî jî rewşa bajarê Hesekê çawa ye? Ji destpêkê de ji mir ser rewşa rojane ya bajêr ya xelkê bêje. Xelk çawa rojê xwe diqedînin? Bi rastî hinkî buhabûn li bajarê Hesekê heye. Buhabûnek giştî ji alî Dara û ji aliyê sir û siqayê de kehrebe, mazot heye li bajêr. Ana bi rengekî pirsgirêkê mazotê hinkî daketine. Ji ber ana mazot ji rimêlan tê. Yanî tu karî bêjî gava ku ji mer tê bi bajarê Hesekê bi 50 wereqî ya 55 wereqa baş e, erzan e yanî vî rengî erzan e. Ema kehrebe Bi rastî kehrebe gelekî kêm e. Yanî alem îtîmadê ser dibêjin îştîraka kehreba. Yanî kesekî li bajar wê li tarekê wê mitorekî kehrebeyê ji xwe re bîne û dide malan. Meselen wek dibêje mehê her imbêrek hezarî distîne û ev jî zêdeyê yanî karîbûna xelkê ye ev e. Ema kehreba hikûmetê Dikarî bêje şevê saetkê tê û bi roj saetekê tê ya nayê, hew ev e. Belê. Ema av, ji aliyê avê de av zivistanî ne ger ne lazim e, av peyda dibe. Belê. Dara ji aliyê şer û pevçûnan de DAIŞ hewl dide nêzîkî bajarê Kobanê bibe. Bajarê Hesekê bibe, bibûre. Rewşa wir şer û pevçûnan çawa ye? Yanî rejîm li wir e, balafirên hevpeymaniyê hin caran lê dixin, YPG li wir e, çi heye li wir? Bi rastî yanî ew şerê tu bêjî îştîbak bi wek wek tu bêjî rû bi rû tune ye. Yanî em tiştê ku em dizanin Yanî her du roja yan sê roja wê rejîm topekê bavêje çekdarên DAIŞ ê ku tê nasîn li Çayê Ebdulezîzê peyda dibin. Ema tu bêjî şerekî wek dê rû bi rû çênebûye. Li Çayê Ebdulezîzê wek me got li gundê Refrefa ev vî rengî yanî çênebûye. Peydabûna wan hene. Belkî ne ne DAIŞ bi bi ê got dibêje hevalê wan li gundê Tilibrak hene peyda dibin ev e. Ew jî yanî em dikarin bêjin hevalê rejîmê ne yanî ne nebû rengê ê xurtayî peyda dibin. Ema derbasbûna wan Hesekê zehmet e gelkî zehmet e yanî zehmetek pir e jî. Belê Dara di şer li gundekî nêzîkî Hesekê Twêna çi zanyarî li gel te hene ser wê yekê? Ê bi Xwedê ev yanî karê ragihandinê piçkî pirsgirêk li ser hene. Yanî tiştê ku derdikevin ev ê ser ragihandina ser mewaqia televîzyona a xeber a Sûriyê ew van tiştê wilo exbarê wilo derdixe. Ema ku tu bêje ragihandinek Rastîno ji me re nehatiye yanî ser ser vê yekê. Belê dara hebûna Televîzyona xeber. Belê dara hebûna rejîmê û YPG'ê de di nav bajarê Hisêçayê de çawa ye? Temam. Ana berî berî şerê ku li Xwêran çêbû. Xwêran destpêkê di destê çekdara de bû. Ji destê çekdara derket ana ketî bin destê rejîmê de. Orta bajar ku tara xwêran di bin destê rejîmê de ye. Ema wekî din. Yanî em karin bêjin wekî din, tarê din tevayî destê YPK'ê de ye. Yanî heta ku tara Ezîziyê em karin bêjin nîvê wê Kurd in, nîvê Ereb in. Ew jî bin destê YPK'ê de ye û îdara wê dikin. Yanî wek dibêjin ev muqata. Belê. Belê nûçegihanê Arkê Dara Ebdo ji Hesekê til gel me bûyî gelek spas.